Dihok warekê ciwan û siruştekê dilveker. Lê riyê kirêt yê vê deverê keltûr û eqliyeta desthilatê ye. Ku her çi reng û dengê cuda heye bi kufir dibînît. Di bangeşeya hilbijartinên Encûmenê Nînerên Iraqê de wêne û flîksên lîsta Komela Dadgeriya jimare 285 keftine ber meqesa desthilatê. Şêwandin û dirandina wênêt kandîda ev rûke wênêt me jî yêt kandîdên me jî vegirtin. Tiştekî gelekî neyê şaristaniye neyê ciwan e. Daxwaza me ji dezgehêt emnî ew e yani dîvçûnê bikin ev kî ne ev kese kî ne merema wan pê çi ye bo çi we dikin bo çi ye yani ev e ku bijin texrîb e ev e tiştekî neyê ciwan e ev e sîmayê bajêrê têk detin rastî tiştekî gelekî neyê şaristanî ye. Ew wêna bidirînin belê ku bêjin layengirên me û endamên me kes û karên me piştevanên me dê pitir micid bûn bo meselê ku dengê xwe bidene komela dadgerî. Gelek cara behsê pêkve jiyanê dikin, behsê demokratiyetê dikin, behsê her kesekî azad e. Eger ez ê azad bim dê bo çi flîksiyet hizba min hêne dirandin mane wê got vê çi azadî bû min nehêla. Bo nimûne dê sehkê yê nûke yê desthilatê yê muarizê bi rast yê desthilatê ve yê desthilatê wekî xwe ne bes yê muarizê yê hatiye durandin an yê hatiye sibixkirin an jî her astinê wan jî nehêlaye yanî mixabin ku dibêjin ev seqafete û ev kulture heta nûke mabîte di nav me de an jî ew desthilat xwe ye wa meselen wê deverê wê menteqê ve ca her devereka bîtin. An jî dîvçûnekê biketin ev kese bêne ku dibêjin gehne sizayê xwe. Yasanasek jî dibêjî têkdan û dirandina wêneyên berbijêra bi tawan hatiye diyarkirin û sizayê wê jî heta saleka zîndankirinê û 5 milyon dînaran diçît. Bendê 35 ê şiyasa hilbijartina 2023 ya mueddel bêjtin her kesekê teedayiyê biket emden flîksekê an wêneyekê bidirînîtin, an ser binivîsîtin, an bêxîtin, an pîşketin, ev e lazim e bide îhalekirin bi kîrê bi qedayê. Û ev diyarde jî ne hema muxalefeka besît e, belku ya hatiye hilbijartin cerîme, tawan e. Ev tawan e jî labude lam eke madem tawan e lazim e uqubek bihevîtin. Uqube wî jî ya diyar kirî her kesekê vê tawanê biketin Dihête sizadan ji heyvekî kêmtir nebît, yanî dihête hebskirin, hebsa besît bijinê, heyvekî kêmtir nebîtin û di salekî zêhetir nebît. An jî dihête xuramekirin ku ji mekê parey milyonekî kêmtir nebît û ji 5 milyona zêhetir nebît. An jî bi her du uqûba. Her çend di bendên yasayî de hatiye ku pêtiviya hêzên emnî parastina kelûpelên bangeşeya hilbijartinan bikin û komîsyona hilbijartinan jî çavdêriyê biket û skalayan pilivînît, Lê di welatekî de ku Kurdistan bît û dever zûna zer bît, hêzên emnî û komîsyona hilbijartinan dê êxsîrê destê desthilatê bin. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.